Lê niha ez li kampa Quştepe me di nav jimarek ji xortên Rojavayê Kurdistanê ku li vê rêkê xwe dane hev û hunera xwe pêşkêş dikin. Li vê rêkê jî bi rastî raiştine alavên muzîkê û stranek ji bo pêşmerge hazir kirine pêşmergê Rojavayê Kurdistanê û pêşmerge bi giştî ku ana li sengerê şer li dijî dijmin şer dikin ew jî dixwazin hestê xwe bigihînin. Bi rastî ez dixwazim berê xwe bidim wa. Navê te bi xêr? Azad, Azad Mistefa. Azad te çi stran hazir kiriye û tu dixwazî behsa vê stranê bikî ji me re? Xwedê ev stran me li ser piştevanî ji bo pêşmergê Rojava çêkiribû. Tevayî ji bo pêşmerga teva yanî. Yanî her çi pêşmergê Rojava bi başûr û bakur bi hemû yek in înşallah. Û em bi hêvî in bi dilê. Ev stran gotin û awazê te ne? Gotin û awazê min e. Min karin perçakî ji me re bêjin em lê guhdar bikin pir. Na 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 ji mafê xwe nayên xwar Na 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 ji mafê xwe nayên xwar Ji mafê xwe nayên xwar Pêşmergê Rojava zêrevan im ez Hêviya gelê xwe leşkerê roj im ez Pêşmergê Rojava zêrevan im ez Hêviya gelê xwe leşkerê rojim ez, leşkerê rojim ez. Na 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 ji mafê xwe nayên xwar. Na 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 ji mafê xwe nayên xwar, ji mafê xwe nayên xwar. Spas. Hûn çi dixwazin bêjin yanî ji xeynî vê stranê hûn hemûk stran awazê we ne, gotinê we ne. Ji xeynî vê stranê we çi stranê de hazir kirine? Karin behsa bikin. Me stranek ana nivîsandî ew jî ji gotin û awazê min e. Ew jî ser Kurdistanê ser ana vî wedayê niha yî. Tu navê xwe ji me re bêje navê te û te yanî karê te navê komê çi ye hûn hûn çawa kar dikin hûn çi hazir çi çi tiştê li ber çavê we ku hûn hazir bikin û dixwazin pêşkêş bikin? Navê min Mihemed e ji bajarê Qamişlo me. Bi rastî stran û awazê ji mamostayê didine me û em stranan dibêjin ser pêşmergê qehreman, ser miletê hemû kurd. Em pê de wek dibêje derd û kulê milet vedikin jî. We ji min got we stranek dij ser Kurdistanê jî hazir kiriye. Hûn karin hûn karin perçakê wê ji me re bêjin em ê spasiya we bikin. Ji bo welatê xwe berevanin wek şêra şer dikin dijî dijminan. Ji bo welatê xwe berevanin wek şêra şer dikin dijî dijminan. Rêbaza me ya şêr û nemiran ji kesî natirsin em neviyê mêran. Rêbaza me ya şêr û nemiran Ji kesî natirsin em neviyê mêran Ji bo te Kurdistan me xwîna xwe rijan Ji bo te erzanin dil û rih û can Ji bo te Kurdistan me xwîna xwe rijan Ji bo te erzanin dil û rih û can. Em Kurdin qehremanin, Zagros û Cûdî em sîpanin. Em Kurdin qehremanin, Zagros û Cûdî em sîpanin. Ji bo mafê xwe bê rawestanin, dijî dijbênan em fermanin. Ji bo mafê xwe bê rawestanin, dijî dijbênan em fermanin. Ji bo te Kurdistan me xwîna xwe rîjand. Ji bo te zanin dil û rih û can. Ji. Bo te Kurdistan me xwîna xwe rijan Ji bo te erzanin dil û rih û can. Spas dikin. Bi rastî wek ku hûn dibînin jî yanî rewşa penaberiyê nabe kelem ku ev xortê hanê bi hunera xwe ew jî karibin ji bo xelkê xwe tiştekî pêşkêş bikin. Belê ez vegerim cem hevkarê xwe.